Li Parîsê şoreşa jinan hat gulebarankirin. Serdil Akta. Nehê çileyê 2013 Sakine Cansız, Fidan Doğan û Leyla Şaylemiz ji aliyê Ömer Güney ve hedef hatin girtin. Ev hedefgirtin ne hedefgirtineke ji rêzê bû. Ew guleyên ku hatin berdan, encama êrîşa bi pergal a hişmendiya mêrperest a ku têkoşîna azadiya jinan wek gef dibîne. Hişmendiya ku Sakine Cansız, Fidan Doğan û Leyla Şaylemez hedef girt, bi vê hişmendiya xwe xwest derî li têkoşîna jinan û pêvajoya aştiyê bigire ku Abdullah Öcalan dixwest bide destpêkirin. Sakine Cansız di paradigmaya azadiya jinan de werçerxeke dîrokî bû. Wê di serdemeke wisa de serî rakir ku jin wek îrade nedihatin dîtin û tenê rola piştgiriyê lê dihat barkirin. Di vê pêvajoyê de got rola min ne tenê piştgiriya hevalên mêr e, ez bi têkoşîn û hêza xwe dikarim pêşengiyê bikim. Bi vê biryardariya xwe wek jinek wêrek di nav koma avaker a PKK de cih girt. Di pêvajoya ku hat girtin de serî li ber êrişên Esad Oktay Yıldıran netewand. Wê di nav îşkenceya mêran de nûneriya jinên têkoşer kir û çok li ber polîtikayên tunekirînê dananî. Vê sekna wê hirsa dijminên wê mezintir dikir. Her ku êrişên li ser zêde dibûn, wê bihêztir li ber xwe dida. Têkoşîna ku wê dida, hem li nav çar dîwarên girtîgehê de, hem jî li derveyê girtîgehê olan dida. Dijminên wê têkoşînê digotin, qey dema jiyana wê bidawî bibe, dê têkoşîna wê jê bidawî bibe. Ji ber vê yekê bû ku li Parîsê ew kirin hedef. Lê tişta ji bîr kiribûn ev bû. Têkoşîna ku Sakine Cansız da û direhê her hevalên naskir de tovê wê têkoşînê reşandin, mirin têk bir û îro di têkoşîna hemû jinan de dijî. Fidan Doğan a ku li Ewropayê kar û barên dîplomasiyê birêve dibir, wek jineke ciwan dixwest di qada siyasetê de ku bi hişmendiya mêrperest dihat birêvebirin de rengê jinan bide xuya kirin. Hebûna wê ya di qada dîplomasiyê de dida nîşan dida ku têkoşîna jinên Kurd ne tenê diqadin teng an ji herêmî de tê meşandin. Hebûna Fidan Doğan ele Ewropayê ji bo hişmendiya mêrperest ne tenê têkoşîna jineke ji rêzê bû. Fidan Doğan bi têkoşîna xwe ya azadiyê re bûyer belge dikirin û li qada navneteweyî doza mafê gelê xwe dikir. Ji bo di şexsê Fidan Doğanê de li vê qadê dengê jinan neyî bihîstin, di nehê çileyê li Parîsê bu hedefa dîplomasiyeke qirêj a navdewletî. Sakine Cansız yek ji pêşenga dozê bû. Fidan Doğan parastvana dozê ya di qada navneteweyî de bû. Leyla Şaylemez jî pêşeroja vê dozê bû. Leyla Şaylemez bi ciwanî, dînanîzm û rêxistinbûna xwe nûneriya pêşerojê dikir. Ev rewşa wê ji bo pergala mêrperest xetereyeke mezin bû. Ji ber ku wê xwe tim dikaribû nû bikira û dikaribû têkoşîna jinan a hêyî ji nifşên nû re ragihanda. Ji ber vê yekê hedefgirtina wê hedefgirtina pêşerojê bû. Dema em bi vê perspektîfê lê binêrin dibînin ku li Parîsê tenê sê jin nehatine hedefgirtin. Di heman demê de dîroka jinan, azadiya jinan, xweparastin, jiyan û veguherîna civakê jî hedef hatiye girtin. Sakine, Fidan û Leyla jî li dor van xalan kom bibûn. Ji ber vê yekê êrîşa li dijî wan ji êrîşa kesek wê de tir êrîşeke pergalî ye. Lewma girtina dosyaya wan ne tiştekî hêsan e. Hege kuştina her sê hevalan were aşkere kirin, duriyê kujeriya dewletê jî were aşkere kirin. Lewma kuştina Sakine Cansız, Fidan Doğan û Leyla Şaylemez li Parîsê ne kuştineke ji rêzê ye. Ev êrîşa ku pêk hat, li dijî paradigmaya azadiya jinan, hişmendiya jineolojiyê û têkoşîna jinên Kurd pêk hat. Ji ber vê yekê ev êrîş ne êrîşeke ji rêzê ye, êrîşek îdeolojîk e. Ji ber vê yekê bîranîna wan jî ne bîranîneke ji rêzê ye, erkeke şoreşgerî ye. Meşa ku li ser mîrateya wan tê meşandin, dê xeyalên wan nêzî pikanînê bibe. Ji ber ku doza kuştina wan di salonên dadgehan hatin girtin û êdî ne pêkan e ku li vir hesab bêpirsîn, êdî erka her kesî ye ku paradigmaya azadiya jinan jiyanî bike.